Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêhvanê gundê Eyn el Qirdê. Gundê Eyn el Qirdê girêdayî navçeya Amûdê ye û hem jî Bareşî Derbêsiyê ye. Bêhtirî xwe jî Baxerbî Amûdê ye, dikeve navbera Amûdê û Derbêsiyê de. Em ê îro bibin mêhvanê dayikê xwe yî di gund de, ka dayikê me di vî gundî de çi kar kirine Hûn jî bi me re derbas bibin, em ê niha çine cem dayikê xwe. Yadê merheba. Ser çavê min. Çawa yî? Sax bi Rabbî. Yadê min karin navê te nas bikin? Şemsa. Wey ser çavê min yadê Sax bi Şemsa. Rabbî. Yadê Şemsa ji te. Ser çavê min. Ser û çav. Neşe me berê maykê jî bide xwe. Eh. Ji xwe em kêfxweş bûn. Eh. Got tu jî bûyî mêvanê Erê. bernama çanda dayikê. Ser çavê min. Û em jî bûne mêvanê Em jî mala yadê. kêfxweş bûnê. Sax bê gelek spas. Erê wela. Em dixwazin hê bêhtir yadê nas bikin yadê Ji vî gundî ye, çi kar kiriye, ciyana xwe de kerem kiriye. Erê welle ez ji vî gundî me. Ez ji vî gundî me û me kar kirî û me şixul kirî yanî bav û kalê min ji vî gundî. Ser çav. Sax bi Rebbî. Bi Xwedê me hemû kar kirî. Me pûşanî û me xanî seyandî, me xanî lê kirî, me nan lê xistî. Yanî tu bê çi me kirî? Min çêlek dotinê, min pez dotî, me hemû tişt kirî. Nanê sêlê zêr ximzê tenûrê lê dixim elhemdullah ya Rabbî. Erê wala. Elhemdullah. Û ev gundaya jî sê çar qebîl ne. Badînî ne. Ez badînî jî. Û hevêrkî ne. Ji te dibêjim. Û mehelmî ne. Ev giş nav hev de ne. Çar qebîlan. Yanî çar eşîrê. Çar eşîre. Erê. Ya dê ji xwe dibêjin Eynilqirdê. Eynilqirdê. Ha. Eynwerd. Berê Eynwerd bû. Eynwerd. A uca çilo kirin ulo rabûn hevdûn za çilo kirin kirin Eynqird. Berê tûzik hebû, bendik hebû, dar lê hebûn ya dê ana ferzî avayê qut bû. A avayê tûzkayê ulo bû. Erê wella. Ev berê yanî ev xêre. Ev xêra berê pir bû. Erê wella. Me çû hiriya xwe dibir ser çem dişişt û me tanî malê û me kar dikir û me şixul dikir û av diherikî. Ê ana giş çû. Yanî çem bû wele kehnî bû? Çem bû, çem bû. Kehnî bû, çem bû. A avayê wilo diherikî. Erê welle. Me herî dibir, me dişişt, me radixist, me çaya xwe datanî, me vedixwar. Me hiriya xwe ziha dikir em dihatin malê. Maşallah. Em diçûn me berê ne wilo bû ha berê her ma yan sê çar mal tenûrekê bû. Em diçûn tenûrê pîrek giş vedihewiyan. Me nan lê dixist. Dihatin çar pênc şeş pîrek ser tenûrê. Me nan tê xista nav avê wan pîrekana giş dixwar dixistin nav avê dixwarin. Bi kêf û eşq. Îca ana her kes kê tenûreke û nema nan jî lê dixist. Erê wele. Yanî ew nanê germî tenûrê av lê dikirin Erê wele dixistin nav avê te digot qey tu rûn lê dike eyn. Erê wele. Û me dew dikila. Erê. Elhemdulillah. Yanî paş jî zêde bû hingî dibû. Erê wele pir xweş bû. Pir xweş bû. Yanî her malekî çend serî pezê wa hebû di wê demê de? Xwedê wê çaxê yanî her malek bîstî pezê wan hebû. Ca ana ka ê hineka sed pez, ê hinka dused pez, ê hinka 15 pez ûlo ya. Yanî heta niha jî pez vî gundî de xwedî dibû. Ana va êlayê birê min 200 pez. Êlayê di birê min de 200 pez. Ê mesela 50 pez. Ê me 10 pez. Yanî her kê li gor wan. Heseb yanî. Heseb. Yanî me çilo ê me erdê me tune pezê me tune. Ser rastî bêjim. Ya dê ji xwe te behsa dew dikir, te got me dew jî dikila. Erê wela me dew dikila. Ev rûnê nîvş me dixist sênîka me dixwar. Me dew dikila wela. Ya dê ji xwe te got sed pez û ê hinka deh. Deh pezê wan. Yanî çêriya wey gund çawa ye? Wel ku ev pez xwedî dikir? Ekîd e hûn çûne çolê we ji wan re ka jî Çêre berê pir bû xwe. Stan çilo. Çem fire bû. Gir fire bû. Min ez timayî ji wan çilo çêbû, giş ajotin. Ajotin cî teng bûnê. Îca çilo dikin xwe êm dikin. Ez çê roja îro dikim. Eh roja îro êm dikin. Dê ziwayî ye jî. Ez ziwayî jî êm dikin jî. Tune çêre. Erê wela. Yani hemî jî ser kayê û Ser kayê û ser êm e. Ser nan e, ser elef e. Eh. Ya ji xwe dayikê me hemû digot ev karê çolê wextê me. Karê çolê pir xweş bû. Û zarok jî hingî hebûn. Welleh zarok hebûn min çend zarok min 10 12 zarok anîn. Welleh we bille we tile neçû ser textorekî yek a di dua jî elhemdillah ya Rabbi elhemdillah me bolxî wan xwedî dikir. Erê welleh. Elhemdillah. Yani hemî jî textoriyê xwezayî bûn yani. Elhemdillah. Li malê bû derman bû. Dermanê jê dibêjin eşib yani. Tib erebî tib erebî. Erê. Yani ew derman hingî çi bû? Ew derman çi bû? Pîrek Weş çi ew derman çê dikirin wa ew jî cem dayik natanî yan cem dayik wilo zanetanî. Ew jî wek wek ew ê textor bû. Di dawan. Dermanê wa çi bû ya dê tê bîra te ew derman? Xwedê ew dermane ma tê bîra. Ma ji emrekî dibêjin hinek çavê wa kul dibûn. Çavê wan kul dibûn ji te rastî bêjim ew dermanekî sor hebû berra çavê wan dida giş çavê wan diherikî. Qurmiz bû çi? Qurmiz eywa. Erê. Erê welleh. Û bi Xwedê ev darê xwe bine. Bi Xwedê hîn hîn zarê min tune bûm ev dar giş danîn. Welleh el Te bi destê xwe Min bi destê xwe danî ha min digot ê wilo bikim wilo wilo sef gişî bi rêz bo em kursiya li ortayê deynên û em lê rûnîn. Wellehî. Va îro jî min lê rûniştim. Bine. Welleh îro wa hûn lê rûniştin yanî kêfa min tê kêfxweş im. Kêfa min jî tê ez jî Erê welleh ez bo kêfxweş im. Ya dê ji xwe tu dibêjê Min bi destê xwe deyna. Û min dixwest jî ez li binê dara rûnim. Û va îro jî Îro va em yadê jî em kêfxweş bûn. Erê welleh. Xatûneke û dayika. Erê welleh. Di roja me ya îro de yadê ew qa karê got te kirî. Karê min kirî min her kar kirî. Bi Xwedê min tenûr da dayî min nan lê xistî, min nanê sêlê lê xistî, min pez dotî, min çêlek dotî, min pûş anî, min ka kişandî. Dibê çi? Ev xanî giş min çêkirine. Min giş seyandine. Wallah lêkirin zilama lêkirî bes min giş seyandine. Te hemû destê xwe. Ev hewşê xwe min giş lêkirin. Wallah. Erê wallah elhamdulillah. Destê te li dinyayê be yadê. Erê wallah tu sax bi Rabbê. Yadê zarokê te jî ekîde biçûçik bûn. Zarokê min biçûk bûn. Eva min î mezin bû yek jê meztir bû keçik bûn biçûçik bû. Û me pembo çê dikir. Pembê xelkê ha. Me tevir dikir, me eşêr dikir. Wallah min pembo diçinî. Min got hema em zarokê xwe xwedî bikin. Birê wan di do bûn, tune bûn wê çaxê biçûçkan bûn. Giş keçik bûn. Erê wala elhamdulillah. Elhamdulillah. Ya dê kîloa pembû wê demê bi çi qasî bû? Bi ribkê bû. Bi ribkê bû. Erê. Bi ribkê bû. Riba hingî jî bi qedir bû. E bi qedir jî bû. Min qîzê xwe giş da dora xwe, me çû çinî, me xwarina xwe li cem xwe wek ana datanî, çaya xwe û xwarina xwe me na pembû dixwar. Wallah. Û em dihatin malê. Îca ana ka karkî nakin wilo. Pîrekê ana nakin. Ji te rastî bêjim. Ha her tişt bo rehetî. Erê ha. Hiç rehetî ye. Belê. Heta bîr tune bû me av bi piya tanî. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Erê wala elhamdulillah. Ya din her roja me ya îro de ji xwe va dar jî mezin bû. Elhamdulillah dar jî mezin bû. Pembû biribekê te pembû jî çinî te xanî jî sayandin. Rehetê jî çêbûye xwe. Elhamdulillah. Giş bûne kehrebe, giş bûne taqa. Yani nimet çêbûye ha. Elhamdulillah. Ya dê cîrantiya we wê demê çawa bû? Wallah cîrantiya me û timî jî wilo wek xweş elhamdulillah. Di wê demê de çawa bû ya dê? Cana wê demê tu bikin neke zarok cana pev diketin yanî wilo me re çê dikir bes ana elhamdulillah baş bûye. Tu bikin neke cîrantî zarok hebin biçûk bin pev dikevin şer dikin wilo yê. Bes ana elhamdulillah cîranê me jî baş in em jî baş in. Ku me re ji cîranan re baş in cîran jî ji me re baş bin. Ne wilo rehme. Aha. Ya dê ji xwe te got niha ez hewî qakarî dikim va dar jî mezin bûn destê te jî sax bê xanî jî çêbû keçik jî li te gihan roja me ya îro de ya dê weka sala îsal yanî tu û dayikê di gund de yanî civatê we dibêjin dayik got betal dimînê hinekî bêhna wê jî teng dibe dixwaze here cem dayika cîrantiya we hûn çilo civata xwe digerênin em derin civatê ji xwe digerin em diştexilin em çaya xwe vedixwin wek ana. Em bîstkê rû dinê û em tên malê xwe. Ewl. Yanî projeke dîwene daye pêşiya xwe. Weke dibêjin wextê dar çandin û dar mezin bûyîn û di vî gundî de jî carna em desteewniyê bi gêncê xwe yî îro re jî bikin. Te got ne weke me dikirin ne? Ne weke me û dema berê her tişt bo rehetê. Yanî ew nanê tenûrê, ew erf û adetê wey berê. Keçikê min jî mirteebîn ha. Keçikê min jî elhemdulillah gihan lawik tune bûn çûçik bûn. Keçkê min jî kar giş mir kirin. Pembo çinîn keçkê min. Yanî ji dest we girtin heta niha jî maye. Erê wella heta niha va li ser qîzê jî kişî dike. Va di duyê min li beledin qîzin jî yanî a firnê karê xwe dike nan telî çî dike. Meaşê xwe ye. Û a di jî li ber deriyê mala jinî ew jî yanî meaş. Elhemdulillah ya Saeta we xweş ya Erê wella elhemdulillah karê xwe dike. Bes qîzê min gelek mir teebîn ha. Teeba qîzê min pir e. Erê wella. Hemî qîz wilo bi dayikê xwe teeb in, dayikê jî ji bo wî wa gelek teeb dîtiye. Erê wella qîzê min baş teebîn teebîn teebîn. Erê wella. Mam ya yê destê te sax bê. Û derdê min sax bên. Û inşallah ritba we mezin bibe. Xwe jî Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Xwedê Teala te ser serê zarokê te qut neke inşallah. Bilind bibe û em xêr û xweşî bin. Eger dayikê me mirtah bin, dayikê me jî di her malê de ked dîtine ew in ritba me herî mezin. Di her hebê yadê. Gelek gelek spas yadê. Em dixwazin gotina te yî dawî, tu ji bo yî dayika çi dibêje yadê. Sax bê gelek spas. Ser û çav neyşin yadê. Gelek spas malî ava. Sax bi Rabbî. Sax bî. Merheba. Ehla û sehla Çawa yî? ser çavim. Sax û baş elhemdulillah. Ay tu sax bî Hûn gelek. çawa ne? Xwedê ji te razî bê, rehmû dê bavê te. Em karin navê te nas kin? Navê min Şêxa. Ser çavê min, ser serê min. Em karin hê bêhtir te nas kin. Ez Hevala Şêxa çi kar di vî gundî de kiriye? Tiştê werê bîra te di jiyana te de? Kerem kin. Ez ne ji wir bûm. Ez malbata min li Hesekê bû, mala me dikan li wir bû û min xwestin û nesîb bû ez hatim wir. Ma no min nizanîbû karekî di gunda kiribaya û elhemdulillah yanî min xwe qedan û min xwe derbas kir yanî ino min kê çîk bû min nehişt ino yanî çi karekî min nikarî bikira min kir. Yanî kesekê ca xwe dinaelime. Min ne herî kiribû, min ne kelpîç, wek me bê ne pûş, ne ka. Û elhemdulillah min karê xwe kir. Min ji yanî hevalê xwe bêtir jî yanî ê di vir de yanî kişman ecêmayê ino ka çilo yanî yek ji beled hatî û no vî karî dike wek me û ji me jêhatîtir û ji me çêkîtir. Maşallah. Em diçûn pûş, alem sê çar heb bûn, wan herkê di erbane di pûş danî. Ez bûm û keçikek mitkan bû em diçûn. Yanî min vê dawê îca ew bû ez tenê mala min halê min wan di erbane tanî min yek tanî. Keçikek li vê der kirîba me bû û gundiya me bû. Digot ca Ehmed digot hema bes tu kom bike ez erbana xwe bar bikim xelas kim. Min bar dikir ez wilo min pûç dikirê û ez diketim min pêlê dikirê û ez dadiketim. Dima qatê jor Wê ji min re dihat bar dikir û ez bi wan re dihatim malê. Maşallah. Û elhemdulillah ez hatim malê jî karê xwe giş dikir. Ez ranê diketim hetanî vê şevê, min heta serê zarokê xwe dişêşt, min çekê wan dişêşt. Min karê xwe giş dikir û şeveqê li mê jî ez radibûm jî min erbana xwe girê da ez ê çûm pûş bi wan re. Û wek me bê eva nav xaniyê min tê dî me kelpîç ez û zilamê xwe tenê bûn, du zarokên bûn. Me kelpîç birî û me xanî lê kir û elhemdulillah û me yanî ciyana me av bû. Zarokê xwe me giş mezin kiribû lo bes te'b bû tu bikineke ên le te'b heye ma. Bes ne wek yekî ana geciyana wî timî berê di gunda de bû ev kar kiribû ma ino wilo jî min zehmetî nedît. Yanî wilo mere bi keyf bû mere bi çîk bû. Ew dinya wilo çiqandî te'bî te serê xwe da tanî bêxem û bêxem tu radiket. Ê ana giş bû nikul û qehir û çîk. Yanî çi mala heye zarokê wî ne li cem wî ne. Ana du zarokê min du lawkê min li Elmanya ne. Û keçikek min Libnanê, keçikek min din li Almanyayê. Tu bike neke mere ser wan diqehere. Wek min bêjim biranê min hinek hene li Kurdistanê ne ne li vir in yek hinek lê çêkin. Tu bike neke gava mere kêmê ehlê mere hinek li ber çavê mere tine bi timîn mere mêlî ser wan dibe. Wala û ev ciyana yanî ê min ne dî gundê ne di eyşê min ewliya wê de ez bêjim ino me. Me wilo kir û me wilo kir. Em daketin vê derê piştî ez hatim vir ev jiyana min bû. Yanî te got li Hesekê em ev kar nekir. Na. Cem me tiştek tune bû. Ne herrî hebû, ne kelpîç hebûn, ne nan hebû. Kesî na nan lê dixwest. Nanê me ji firnê bû, gişî me yanî umûrê me tê wek ku ana beled bê çilo ne wilo ne. Ne. Bes gava ez hatim vê derê yanî karê me û ê wan mixtelif bû. Me li wê der pîrek ev karê giana me kir, li wê der pîrek mîreka nedikir. Zilam diçûn şixulê xwe û dihatin û hew. Bes ema gava em hatin vê derê sê ribê şixul ser pîreka bû. Herrî, wek me bêjin kelpîç, kar marê wek zilam ser terektor merektora bûn tê li gund ev îdara wan filahet in û çiyekî yanî ser zîraayê û ser tişmiştê wilo yê. Ji xwe dibêjin wextê jiyanayekî ji merhelekê tê guherandin ji merheleke dî re. Zor û zehmetiyê te di wê demê de çi bûn? Te got bi kêf û bi eşq jî min karê xwe kir. Em karê xwe dikirin. Ekîd niha zor û zehmetî jî te dî. Min erê zehmetî cibarî hebû, te'b hebû. Te'b hebû bes xweştir bû jana. Xweştir bû. E, xweştir bû jana. Ana giş bûyî nexweşî, bûyî kul. Min min dinya xirab bikira, min karê dinya tev dî dikir min nedigot ay. Ê ana vayî ji hezar nexweşî li me re derdikeve. Wek me bêje ana bi sikerî min çog û nig. Ma eno emrê min ne ê nigê min û çogê min wan bêjin û çî jî. Bes elhamdulillah ya Rebî. Taba berê ye ew jî. Taba berê. Ez ji kê dibêjim dibê taba berê li te dayî der. Rast e belê. Erê wallah. Ji xwe te got em li Hesekê bûn. Em hinekî herin civata wey Hesekê wê demê û civata wey îro di vî gundî de. Çiqa ferqayê hebû? Yanî ferq ji wir û vir re çiqasî heye? Ji berê di kêfa min ji gundar dihat bi rastî. Kêfa min ji lo gundar dihat û lo cewê gundar dihat û çî. Na yanî li Hesekê yanî wilo ez bêm gelkî emrê min wilo ew ê negiya ku ez civata wan çîka wilo bibînim. Ahlê min hebûn, mervê min hebûn. Ê wê çaxê biranê min xwe hê min wan biçûk bûn ne gelkî mezin bûn. Elhemdulillah yanî wir jî baş bû xweş bû û wela gundiyê me jî elhemdulillah cîrantiya me jî baş e û min giş wek malekê nê. Wela gava min ev xanî lê kir yanî ev xaseten ev mala malek cîranê me hî li pişt me yî wela keçikê wan pî pî min re bû. Xwedê cîrana me wilo gunê min hat digot ji qîsê xwe re digot digot herin alî wan bikin. Min e ca Ehmed tenê yî û her alî wê bikin wela keçikê yê giş dihatin alî me û elhemdulillah yanî em gund giş bi hev re yanî bi ezakê re bi bi dawetekê re çi re be em giş bi hev re tifaq in û giş em wek malekê nê yek serî wî dêşe yek bi yanî me re berî ehlî wî bê me re te re cem wî. Elhemdulillah yanî. Yani tiştê di gunda de yî xweş ev şîmet e. E na elhemdulillah şîmet heyî û qedir heyî û cîrantî heyî û yanî xweş e. Ciyana gunda gelkî xweş e. Ê min gelkî xweş e. Hinek hene dibêne xweş. Ji ber tiştê te bi destê xwe kirî, te kedek di ber de dayî. Ana yanî ana ji mir derdikeve ez herim beled jî. Bes destê min ji te'ba ma min û mala min û xaniyê min a be. Ino te'b min gelekî pêr dît heta gino ev xanî çê kir û ev mal çê kir. Destê me re ji mala me re û te'ba me re na. Destê te sax bê. Saxtir Rabbî. Înşallah keda destê te jî timî jê qut nebê. Înşallah hûn jî seheta we xweş. Ji xwe me hew jî dît wextê em hatin te di hewşa xwe de payîzî te çi çandiye di vê hewşê de îsal? Xwedê îsotê me hîna yê berê me ranekirine pel in, sabanix in, cercîr in, wek bê pîvazê şîn, bexdûnis, vanan in. Ewliya wê ji miloxiyê bû. Ev îsot bûn, xiyar bûn tişt bûn. Ana ji me nifşe xiyar danîn bes belkî negihên jî. Ava we çawa ye? Ava me Xwedê îsal baran jî kêm bû sala Xwedê derbas bû. elhemdulillah baş e ava me baş e yanî. Ino çilo em ji xwe re pê îdara xwe dikin. Em ne wilo mistemir ser hevê dixînin. Em carê wek şixulê bermîlek av dagirin, bexçê xwe hinkî av bidin, hinkî bêlin û sibê av bidin a wilo. Ji xwe dayika me jî me ji dayika xwe jî pirs kir, behsa çem kir, got çemek E, gava ez hatim e çem hebû. Tu gihayî wî çemî. E, ez giham wî çemî hebû. Dûzêk, bendêk wan giştê de hebû. E, berî çend sala dîs wilo rehm hebû dîs vebû. Dîs hat, e, cefaf hat û dîs sekîn. Bes gelkê xweş bû çem gava em diçûnê yê wilo wekî şînkayî bû. E, wilo wekî çirg hebû, av pir bû, xweş bû. E, bes zû dê e, wilo çîka. Di salekê me pambo jî ser çêkir. Li pişt mezela me pambo çêkir li ser wî kaniyê. Û ji xwe wê salê eynê me pambo çêkir û av kêm bû. Kêm bû kêm bû hetanî me ino me pamboyê xwe wê salê pê xelas kir pê vê av kêm bû bû sala dinê me li wî alî çem çêkir pamboyê me wilo bû û û av nema. Avek me avek jî lê nexist ser baranê bi xwedê wilo bû me tevir kir û çêkir û gwîzik jî lê ketin av çikiya û me dev jê berda. Erê. Bi rastî jî em kêfxweş bûn. Em jî gelkî kêfxweş bûn bi hatina we û saeta we jî xweş. Gelek spas. Tu bixwazî dawiyê de ji bo dayikê me yî. Te behsa Hesekê kir. Dayikê me li Hesekê jî ekî dem û te dibînin. Ya ehla wesehla. Em silava li gişa dikin û silavê me ji gişa rû, dayika gişa rû, dayikê şehîda rê û ji ummeta Muhammed tevdî rê û zarokê me rê û ê ummeta Muhammed tevdî dihê ji derve û ê vir tevdî rê. Gelek spas. Em jî bêjin malî ava. Ya ehla wesehla. Ser çavê min re hatin. Gelek spas. Yadê merheba. Ehla û sehla ser çava. Baş in hemdullah bere hûn sax bin. Gelek spas Yadê. Yadê em karin navê te nas bikin? Navê min Xedîca ye. Xwe ser çavê me Yadê Xedîca. Yadê Xedîca em karin hê bêhtir te nas bikin. Yadê Xedîca ji ku wa? Ji Xedîca ez qîza Mala Ehmedê Ûsiv im. Ser çavê me. Ez sîha mezin im. Ehla û sehla. Ev 50 salên bêhtir ez hatime vê dirê. Em berdêlî bûn. Berdêliya vê malê bûn, keçika vê malê bûn. Ji niha berdêliya min çûa Elmanya û ez hê li gunda me. Maşallah. Erê. Ya dê we çilo hevdû nas kirin ehlê hevdû Walla la me hevdû nedîtibû me ne wasîta ku weke te û me ne hevdû nas kir û me nedît û me ne Yani ez jî bûm wasita ez te bime ku derê. Anî wasîta gûlo. Yani rizq û Rizq û nisîb erê walla me hevdû nas nedikir. Yani Xwedê Teala qismet kir û bûne berdêl. Xwedê hemû Xwedê. Belê. Erê walla. Ji xwe yadê em ji kêfxweş bûn. Bi rastî yadê ji Sîhaya hatiye Eyn el Werdê yan jî Eyn el Qirdê. Eyn el Qirdê. Yani dibêjin Eyn el Qirdê, Eyn el Werdê. Eyn el Werdê weke hev. Belê yadê. Wilo dibêjin her duka. Erê. Yadê em hinekî hene cem Bîranînê te wexta te li Sîha çi tê bîra te? Wala law ma ji ku zanim dê gund bû, kar bû, şixul bû, heywan bûn, rizê me hebû, bîrê me yê behrî hebûn. Ez ji ku zanim ji bîra min çûne, giş bîra min. Yani tiştê Sîha ji bîra te çûn? Erê wala li vir jî min tiştek nedîtiye. Yani li vir jî te ti karê wilo zêde nekiriye? Xwedê karê malê bû. Karê malê heywan meywan bûn, karê malê bû wekî dî min tiştek nedît. Ya dê em herne cem civatê we. Civatê we yî ku hingî tê bîra te. Sîha de çawa bûn û ê vir çawa bûn? Ê li vir xwedê min civat nedîtin li vê derê. Li vê Civata jî nedirûniştî? Na na Civatê we yî dayîka ê dayîka. Dayîka ez jî neçûme nav gund û ne ez hem ez di hundir de bûm. Erê. Ez berê ve derneketime. Ka te çawa zarokê xwe mezin kirin? Elhamdulillah Xwedê wan mezin kir. Me ne bi alîkariya te bû ew jî. Zaro wala karê min hebû û min heywa zarokê heywanê min jî hebû zarokê xwe jî bi Xwedê dikirin. Elhamdulillah Xwedê wan mezin kirin. Zaroka ji dej min berdava çûn. Niha tu bi tena xwe li vir î. Xwedê ez û ev keçik in. Lawkî min heye li Qamişlo ya ew jî ji xwe re. Xwedê emrê ya dirêj kir. Xwedê ji te razî be. Ê jî çûn keçika mêr kir û lawika jî ji xwe re zewicîn çûn Elmanya. Em mane li gund. Ez û xitiyar mane. Tu jî xêr û bereket î. Saxbî, bereket ji Xwedê. Saxbî. Ji xwe ya dê tiştin pêşiya me ne jî, tiştine dîrokî ne. Çilo? Yanî ev tiştê ser tawlê em karibin. Ev şixulê berê ye. Ev qehwe ma qehwe şixulê berê kes nema îhtîrafê qehwa dike. Xwe ê malê tenê xitiyar û tenê qehwa xwe divexwe. Mêvanek bê. Ha wextê roja eydê wan nakê jî me ne ev qehwe dîsa tê geran. Erê. Eydê xwarin bû, şekir bû, zarok dihatin, zilam dihatin, eyd bi xwarin me didanî. Ê ew tişta çû wexta wê çû. Yani ha dîsa di eydê de ev tişt nemane li cem wan? Cem Xwedê nemane. Kes nema tê cem hevdû. Her keskî bûye li mala xwe û kes nema cem hevdû ye. Xuya tu ji vê dema niha ne razî ye lê. Çima kes nema tê? Kes nema tê cem te? Belê, wala çûn û hatin nemaye weke berî. Mêvan nemane weke berî. Çûn û hatin nemaye weke berî. Ma ka kê mêvanê me re tên saetê qehwakê vexwin û herin. Weke te û niha pênc deqe rûnin û herin. Ez îro cem te naçim. Ehla û sehla. Ehla û sehla. Yadê dema berê ku mêvanê we dihatin. Dema berê baş. Ka ji me re hinekî behs ke. Dema berê xwarin me çêdikê, mêvan radiketin, çûn dihatin. Qereçî dihatin mala me sêro diman. Di salona min rê tune bû ku qereçî lê rakeve. Çû ew wexta ya çû. Hedî ebayê te yî bûkaniyê çû bi ku de? Ebayê kevn bû çû eşku de qetiya. Yanî hê te neavêtiya? Welleh nayê bîra min. Ne li malê ye nizanim bi ku de çû. Me da aşiqa. Aşiq maşiq dihatin carî Brehîm li xwe dikir. Da aşiq hatin dane aşiq maşiq. Te ebayê xwe jî dawa? Ya min eba jî dawa. Yanî dike ehlê sîha jî hûn te dibînin û ê eynî li werdê jî me dibînin. Ji bo wan nake tu çi dibêjî silavê xwe ji kîr dişiyênê kira? Silava kêr dişînim. Silava ji mala birê xwe dişiyênim, ji ehlê xwe re gelek silavê min li ehlê sîha gişa ke û ser çava hatê. Ne ez ê li wa kim va tu li wa dikê. Tê herê cem wa. Va wê mû te dibînin ha silavê mû te her dike dikin. Tamam yani. Ser çava hatê min jî kê û gelek silavê min li ehlê sîha gişa bê mala birê min Ew. Ehle û sehla. Ehlê ehlê min giş gişil sîhane. Gelek spas yadê. Em jî dibêjin te malî ava. Hûn jî ehlên hûn jî ehla û sehla hûn jî ser çava hatin. Sax bê ser û çav nêşin. Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Sax bê Rebî. Xwedê zaroka bihêlê. Xwedê we binecihênê. Sax bê yadê. Xwedê Xwedê ritba we jî mezin bikê. Xwedê Teala we jî ser serê me qut nekê. Sax bê. Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te û zarokê te jî hemû. Sax bê. Bi te re bi kêf û xweşî jiyan bikin. Gelek spas yadê. Merhaba. Ahla ve sahla. Çawa yî? Saxiya te zaroka. Ay tu sax bê. Em karina vê te nas bikin. Fatma Dilbaz. Oy ser çavê me. Ez ê çim cem hevala xwe jî. Ahla ve sahla. Merhaba. Ahlen ahla ve sahla. Çawa yî? Sax Xwedê ji te re çawa yî? Oy tu sax bê gelek spas. Em karina vê te jî nas bikin. Ahla ve sahla. Navê min Kamila Dilbaz. Oy ser çavê. Sax. Manaya em her du xwişkê hev in. Em her du xweyê hev in. Ser çav. Sax. Em ê şine cem. Ahla ve sahla. Sax bê. Em dîsa hatine cem te. Ya ehla ve sehla. Sax bê. Ez bêjim hûn her du xwişkê hev derketin. Ser çava em karin hê bêhtir we nas bikin. Tu sax bî. Tu sax bê. Tu hinekî behsa xwe bikî. Wexta hûn zarok. Wexta em zarok Taban min ha êne vî rexî. Em zarok bûn me ji xwe re dihîst em keçikê apê xwe xweyê xwe. Em diçûn ser gir kaniya eyn qidê tije av bû. Me ji xwe re zaroka ve berxa ji xwe re dilîstin. Me berra hev dida. Yanî cewekî gelkî xweş bû. Erê wele. Yanî we her duka nefsa karekê jî dikir bi çûçikayê? Na her kê karek hûn li ber berxa bûn, li ber pez bûn, zarokê gund pir bûn me ji xwe re dilîstin. Her kê karek dikir. Ez a mezin bûm ew a biçûk bû. Me tu sax bû. Yanî barê herî giran jî ser milê te bû. E ez û caya xwe bi hev re bûm. Belê. Tu û dayika xwe jî bi hev dûr bûn. E tu sax bû. Ê tu sax bê. Ew ji xwe dibêjin ya mezin di hundir wê malê de timî weke xwişkekê ye bi dayika xwe re. Yanî Xweha dayika xwe ya, ne tenê keça wê ya. Bîrayînê dayika te, wê demê çi bûn ji te re? Te û dayika xwe bi hevdu re zêde karê giran jî behra te bû. A, min jêr serê pez digirt wê pez didot. Wexta ku diçû derkê xwe hek min ji min biçûktir hebû pez min didot wê serî digirt. Me şîrê xwe bi hev re dianî, me dewa li hev dikila, meselen me hevîr û nan bi hev re dikir. Ev karê me ev bû. Erê wele. Yanî civatê we weke dibêjin dayîk wexta ji malê derdikevê ya mezin timî parastina malê dike. Erê. Wê demê çi tê bîra te? Xwedê min hevîr dikir, min nan lê dixist, min heywan didotin, min xwarin çêdikir, ez a mezin bûm. Cam yanî biçwa çend roja li dera bimaya, piştayê ji alî malê di rast bû. Ez a mezin bûm. Erê wele sax ya xwe. Sax bê. Min haçin cem hevala xwe jî. Ya ehla sehla. Sax bê. Ji xwe ya dê Fatima dibêjê wextê dayika min ne li mal ba mesuliyeta malê hemû sukura min dibû. Erê rast xebera wê ew a mezin e. Di orta min û wê de sê çar îsan hene. Yanî ê min a biçûk bûm. Bi du du sê keçik ji min meztir bûn û sê lawik ji min meztir bûn. Ez a biçûk bûm. Ê min li mala bavê min yanî min karê wilo gelkî giran nedikir. Wê ez biçûk bûm. Em çûn hember heywanan, em çûn devê cem. Cemê me av jî diçû. Em ber heywanan me ji xwe re bi heftoka dilîst, me bi xara dilîst. Me ji xwe re kar malê wilo dikir. Heya ez hatim mala apê xwe jî ez biçûk bûm yanî min karê malê mesûliya malê hin nan. Bes yanî karê ser niga heywanê mala bavê me hebû me xwedî dikirin û û me karê din dikir û yanî cem me wê çaxê xweş bû keçikê apê me hebûn û rehmetiya can bavê min sax bû. Yanî civînê me xweş bûn çikê me xweş bûn em ji xwe tiştexilîn em diçûn cemê me xweş bû avayê diherikî tûzik û bendik û gişlê hebû em li cem pez bûn wela berê eyamê berê wek dawetê bû şînkayî hebû ma wek ana va xêr nemayê ka çi dinyayê mayî. Wê çaxê xweş bû, çol xweş bû, şînkayî bû, pez û berx û em diçûn ber gişî. Ê min ev karî bû. Heya ez hatim mala xezûrê xwe jî ez li gund layê apê xwe min kir qey emrê min 14 15 salî bû. Yanî min mesûliya malî hilanîbû na. Bija piştî ez hatim cem wan û ca zarok çêbûn û mesûlî min hilanî û em ji malê derketin û dîsa jî ez û du xweyê xwe di hewşê de ne û xwedê dîs yanî zeman erê xerab bûyî xêr ne we xêra berê yî bes hîn yanî Civatê me hîn xweş bû, bes îja îsal du sal rehma Xwedê li wan bi birî min û bavê min çûn. Wilo gund bi me zehmet bûyî, em derî ji ewil di cîranê wan bûn, em cem hev bûn. Riwê ram neçû em du cara çû mala bavê xwe, ana gelkî bi me zehmet di bavê me û birî min. Sala bavê min neqediya birî min jî çû rehmetê bi Xwedê ana yanî sax bi. Ana yanî gund bi me wilo nexweş bi me kişa, çîka me ew wensa berî nema. Mala bavê min deh 15 heb bûn û ez û herdû xweyê xwe diçûn û me zarokê xwe dibirin. Yanî li cem me roja min neçûana em du cara çûn cem me mala bavê me wek dawetî bû yanî. E. Û min hatin mala xezûrê me jî wilo yanî koma kuflet hebû cihê kuflet lê hev ê min kêfa min ji wan sêrtê ji ewil di. Cihê kuflet hebû cihê berê me re û bavê me re û ca me re lê bi gelkî xweş. Û ji van sala dinya nema xweş û rehm neketî û şînkayî nemayî. Ji xwe Vele Fatma jî xwişka te ye ya mezin e. Û niha jî te gum her sê jintiyê hev e. Xwişka wê dî jî û jintiyê. Erê ez me biçûk tişt di hewşî de ye. Dîsa jî xweş em dirûn tên cem hev du û zarokê me û em yanî çê dikin bes tu bikin nekin ne wek cihê dî û bavê. Yê min bi min zehmet e ha. Cê yanî rehmetiya rehma Xwedê li miriya bi ca min berî deh sala çûbû bavê me şûnayê girtibû. Em diçûn odê cem bavê xwe û ji min tiştê berî sûz mexsûs ji min digot digot kamila karê wê tune ez nexweş im karê wilokekî giran nedikir. Rehmetî dihat cem min rûdinêşt û qala eyamê berê dikir û çiro çêbû û çawa bû dinya û kî ma û kî mir yanî çîrokê xwe yê berî gi ji mir digot. Aha. Îja piştî bavê min çû rehmetê wilo bi min gelkî zehmet bû. Min e yanî wekî sankê yanî him dê bû him bav bû gelkî min zehmet bû. Ja piştî wî rehmetiyê birê me ê mezin bû got xwa min bine tu carî yanî xiçik nekin got ez şûna bavê we me û tu carî xemî nexwin hûn ê bên mala min wek berî ji berî xerabtir. Îja li sala bavê min neqediya birê wî çû rehmetî. Wilo yanî ê min îsal du sal sê sal wilo ez bi gund wilo ne gelkî min serî çima wilo yanî cê bavê me û ca me re ne lê bû birê me yê mezin ne lê bû hene jî birê min jî hene xweyê min jî hene bes wilo dinya gelkî min zehmet. Xwedê Teala înşallah bikê fire. Sax Xwedê ji te razî be. Sax bê dawiyê de bixwazê tu çi bêjê ji Xwedê ez dixwazim Xwedê xêrê bi dinyayê û dinya xweş bivê û kesî tengayê nehêlê û rehmê li milet gişî bike û ev dinya ma wilo me ça hinik wê her û hinik bimîn ma me çi bikin. Ev dinya wilo yî. Gelek spas. Em ê ji xwe çend cem Vele Fatma jî. Sax bê. Ji xwe Vele me jî dibêjê yanî Ev dem zêde yanî ser giran tê ji ber xwediyê wê jî çûne rehmetê, xwediyê te jî em jî dibêjin rehma Xwedê li we bê. Te ji bo ev rewşa niha îro em tê de jiyan dikin, te dî du xwişkê hev bûne sê xwişkê hev û jintiyê hev in jî. Yanî zor û zehmetiyê we îro hûn dibêjin zarokê we jî ekîde mezin e niha We hemû zewican ne, we ne zewcan ne. Yanî sê xwe bi hevdû re bûkê me li amê xwe ne jî di gundî de. Wele zarokê me zewicî ne. Bi Xwedê keçikê me jî û lawikê me jî zewicî ne û wilo yanî nefsiya me ro ne mirtah e. Tew piştî birê me yî mezin çû wele bavê me çûbû yan jî me digot ew dayî vêketî û dikayî civatayî digerî gelkî kêfa me dihat. Birê min digot bine bavê we mirî nebê bavê we mirî ez bavê we me. Yanî min gelkî pê mirtah bû. Xwedê ana cewê xelkê digot berê yanî madiyên xelk taban bûn, cewê berê ji ana xweştir bû. Ana tu xêr di dinyayê nemayî tişkî xweş tune yî. Zarokê xelkê giş çola ketin yanî ev meşakil çêbûn, ev şehîd çêbûn yanî gelkî nexweş. Berê em diçûn zarok me pûş tanî me meselen ji xwe bi hefte û ka dibîst em me wek dawetê bû. Got got îro eydî berî eydê bi isbûkê me çek çê dikir. Em kêfa me dihat. Lê ana kawilo tu nizanî dinya di kurd dirî û di kurd tê dibi sibe û dibi êvar. Yanî zarokê mero ne li cem mero ne mesela ahlê mero roj ber hevdû dikevin. Xwedê ana berê xwe em didin mala bavê xwe yanî wek ne riba berê yî. Em dirin wilo hundirkî sarê kes tê tune yî, mala mezin tê tune ew mal bê wens. Îca me ça bir qey emrê Xwedê yî. Elhemdulillah bi saxiya we û zarokê we. Weleh berê xweş bû. Xwedê me xwarina xwe da tayîn di 12 em 12 kuflet bû. Zor dê destê me hebû. Ê anaka em di do sisê li ser sifriyê rûdinê yanî wilo mero ne mirtah e. Xêra berê pir bû, xelkê berê dew dikila, meyir çê dikirin, meselen tişt çê dikirin digot wela wa filan kes îro dew kila. Ê ka anaka çi dinyayê mayî. Ne ma kes dire cem kesî, ne kes bi kesî re çî dibi. Her kes bê ez hema li mala xwe çêtir. Îca ka em ê çi bikin? Hewş mezin û em sê heftê de ne birê hevdûn û xweyê hevdûn û di bîra me hersî mala yek û herkê kar û şixulê xwe dike. Cardin dirin tên cem hevdû. Û wensa me heye em li cihê civatê digerin. Rehma Xwedê li bavê min be. Va me dikir digot ya dê wer wer hera bîskê rûnê me ji xwe filan kes û qala xelkê bikin. Wensayê gelkî hebû. Cana digot ya dê hema ez têm tu dibê karê me heye. Min digot ya bo zarokê min bi çola ketine ez ê kes tune kevaniya min tune yî. Nîv saetkê rûnişt digot ez dê bîskê min cem kamla. Yanî gelkî wensa dê û bav heye. Îcar elhemdulillah bera serî saxî û zarokê me we sax wê Xwedê biqedîn. Gelek spas em jî kêfxweş bûn. Sax bi Xwedê ji te re. Êş û azarê we dîtî îşallah hemî ji we re bê ferahî û cihê kesê ku wefat jî bûyî cihê wa cennet bê. Rehmeta Xwedê jî li wa bê. Em jî ji bo wî we rehetiyê û ronahiyê dixwazin em dibêjin Ê bi Xwedê ana elhemdulillah wilo bi jî baş e. Ku wilo bi baş e. Yanî Xwedê biqedîne, yanî belkî îşallah meşakil nemîne, cew xweş bibe, alem Xwedê Teala xêrê dinyayê xîne. Wilo îsal ev hebkî mûsim nehat adil xelkê hat, cew nexweş. Îşallah ew ji wê çêbibe. Îşallah wê Xwedê çêke û sax ya û zarokê. Gelek spas. Sax. Merhaba. Ahla û sahla. Çawa yî? Baş im bira sax bin. Sax bê gelek spas. Em karin navê te jî nas bikin? Navê Mutha. Ser çavê min ser serê min. Çima cem hevala xwe jî sêwir. Dê walla. Merhaba. Ahla û sahla. Çawa yî? Sax bin. Hûn çawa ne? Wey sax bê gelek spas. Em karin navê te jî nas bikin? Navê min Eyşî. Ser çavê min ser serê min. Ji xwe ez ê çima cem hevala xwe ez ê dîsa biçim. Em karin hê bêhtir te nas bikin. Tu ji kengî ve li vî gundî? Xwedê wextê 44 sal pênc sal bi qedê li vir im. Li vê demê me tenûr da lê dikir, me tenûr çê dikirin, me dixist erdê, me nan lê dixist, me kerpîç dibirîn. Yanî me karê gunda me pûş danî, me kah dihêra, me dikir şela, me difirot, me çîk dikir em bû. Jê zêdetir me karê malê û zarokê xwe xwedî dikir. Ji xwe hevala Eyşê jî li kêleka min e. Em karibin werine cem cîrantiya we î roja îro. Cîrantiya berê te got me ka çê dikir, me ka çê dikir, me alî hevdû dikir, me bi şalik çê dikirin, me dikir serê xwe, me giş dikişandin, me dikirin kadîna. We bi tena xwe dikir yan jî cîranê Na na me hevalê hevdû, me gişa alî hev, fez'e me çê dikir. Me derase dihat gêre dikir, me çî dikir, hewlo bû. Niha di roja îro de wexta hûn karekî dikin, di cîranê hev hûn car dî alîkariya hev Wextê karê giran be me alî hev dikin, wextê karê çîk be her kê li mala xwe ye. Li mala xwe. Va ana li malê bûm pal dabû, firavînek bi, şîvek bi, ez zarokê me çê dikin em ji xwe re pal didin. Jê zêdetir em nema kar in. Niha tiştekî niha yanî cih nahê maye. Zarokê di cîran e, pev diçin. Tê meyzînê di dayikê me yanî. Xwe jev xeyîdandin û ew zarok jî hê deqek du deqe çênebûyî bi hevdû re dileyzin. Tu ji bo vê nakê çi dibêjî? Erê vaya erê xebera te bû. Wê zaroka şer bikira, me yê çîk bikira, me yê bihatana malê tu nerî zarokê me diçûn cem hevdû. Hewlo. Yanî dilê we ser zaroka jev dimîne çi? Na erê dilê me re dimîne çilo namîne. Belê. Em karin zaroka jev qut bikin? Na zarok jev qut nabe. Lê dinyê zarok jev qut nabin. Ew sehnka cîranekê got şi diçû jê re û vala jî nedivegeriha. Ew hê di vî gundî de maye nemaya. Na na hîn heye. Qedandê, Hîn heye. cîrantî. Hîn cîrantî wek berêgê tiyanî tu bî çi mere tiştekî hacetekî haceta mere dimeşîne. Yanî mere di ilim mere bimeşîne. Yanî ne. Got zarokê me pev çûn. Çima dilê me jev dimîne? Ê ma ji ku zanim zarok bû. Ji hevdûr xeber didan, ji ca xwe xeber didan, ji bavê wan xeber didan. Ê dilê me re ji hevdû dima. Û zarok jî bi hevdû re dile. Ew gav û ew saet bû. Elhamdulillah ê me me newlo bû. Welleh vayê em cîranî hev bûn, zarokê wan gişa li cem me dilîst. Niha di nerînê te de em ji bo wa dayikê ku ser zaroka dilê ya jev dimîne. Tu ji bo wa dayika çi dibêjî? Ê wele vaya îşê min e şê ma ez li mala xwe ma li mala. Yanî gerek e ser zaroka ji nexeyidin. Belê dixeyidin. Wextê zarokê me re te'de li wan tê me re dixeyidin. Yanî me re dixeyidê. Deka me re ceme bela îşê jî. Em ê pirsa xwe carî dubare ji te jî kin. Wexta zarokê te biçûçik bûn bi ê cîranê te re. Zarok in tu bikê nekê carna lev dixin, Weke mû te li kêleka hev narin, helbet wê carna lev jî xin ne. Xebera. Wexta zarokê te û cîranên te bi pev diçûn. Erê wala carna ser û xeyidîn ser zarok. Carna min ez ser bêjim. Gul zarokê min aîl bana ez ser wan dihatim bes carna ana ava evê min xulamê te yek jî erd. Carna ana heyana wilo çîk dikî ez pêr dixeydim. Ez dibêm wer dimezin û êdin biçûk in. Cîrana te jî eynî wilo? Eh walla êm ez eh. Û elhamdulillah heya ana va çar xortê min in ev her du jî xulamê te bi ê min in. Û yek jî li Kurdistanê ye. Û bi Xwedê heyana ti mişkîlê wan tune ne. Elhamdulillah ne ê yanî ê tiştê pîs û xerab in. Elhamdulillah heyana şikiriya xwe bitînim. Eh. Wek wek cîrana min çi got jî wilo ye. Yanî qesda min, pirsa min. Dayik, dilê ya jev dimînê zarok cih de di wê saetê de bi hevdû re dileyîtin. Yanî ew dayik li cihna jê jev xeyîdî dimîne. Yanî gelo di nerînê te de ev tişt cihê xwe de ye wele ne? Îca carna jê ez ser bêjim wilo yanî xeberin û nexweş meror bên yanî tiştek erê însan dilî ma fî'len wê dilê mero bimîne ma ne wilo ye. Eh. Erê ev eh. Ez tişkî ji dayikê xwe re bêjim ji xwe niha şerê ku niha li Di nav civatê de şerê ku tê kirin çi ye? Ev lîstikê ser bobçiyê ne. Bobçî ser têlefûna ye. Caran tê mêzênê dengê ya derket ser bobçî jî xebera ji dayikê hevdû re, ji xwişkê hevdû re didin. Yanî ev tişt gelo di rêzê de ye, ne di rêzê de ye? Tu ji bo wî vê çi dibêjî Edê? Na ez dixwazim ev tişta tune be û merov her kes bi ê xwe re bixeyde. Were ev xeberana tune be. Yanî ew çîrok we di nav zarokê xwe de ew çîrok hê mane nemane hûn zarokê xwe çîroka dibêjin. Na em ji wan re dibêjin ev dê yanî îşê xwe ji kesî neynên ji teqaliyan mezin nave negerînê ji viyar bên apo ji viyar bên xalo va mezin jî bûn va evê min nav hevala de yanî ez tim qewetê didimê şicaê didimê ez ê bine baş bi heyat bê malê ji bo kes yanî tişkî te neke yanî nebê wele wilo bû ya wilo bû hevalê bas ya wilo ya wilo heva silam. Bi ya we dikin. Ez jê re dibêjim. Her bijî ji we re. Sax bin. Gelek gelek spas. Em jî kêfxweş bûn. Welleh. Bi nerînê we, bi helwestê we. Em car dî Sax bû. Ahla û sahla ser çavan û ji wir heya vir hatin û ser çavê. Gelek spas. Li cihê xwe be. Ez ê çima cem hevala me jî. Ji xwe hevala me Eyşê jî. Yanî min gihane pirseke hevdûgirtî û bersiva pirsa me jî yanî hate bicihkirin. Erê welleh. Em ji te jî pirs dikin gelo ev şerê ku di hundirwê civatê de car dî dubare pirsa me. Di hundirwê her malekê de têlefûna me zarokê me têlefûnê ya bi werin û maşallah bûne xort jî. Na elhamdulillah zarokê me nemanê zarokê zarokê min e. Zarokê min e. Em çilo vî rihî car dî zindî bikin, em vegerine çîrokê xwe yî dayikê, em vegerine nav civatê, êdî ew bobçî, têlefûn, carna digihê hedê kuştinê xortê me, hevdu ser bobçî dikujin. Tu ji bo wî vê çi dibêjî Edê? Mamê çi bikin? Wextê wan hinek bi a me re dê nake û hinek di raya dê de ne û hinek di çîka dê de ne û zarokê min kes li cem min nemane. Giş cihênê. Ê yekî biçûk li cem min û hew her kê li mala xwe ne. Ma zê çi çîkê li wan bikim. Ez saetkê herim cem wan û ez ê bêm mala xwe. Em jî kêfxweş bûn. Erê welleh. Û em jî bi hêvî ne ew rihê çanda dayikê guhdarkirina li dayika xwe, çîrokê bi dayika xwe re, dayikê ji dayika xwe girtî ji zarokê xwe re dibêjin ew çîrok car dî vegerin. Ew çîrokana berê çîk dikirin, çîrok zarokê xwe digotin, zarokê wan dibû qomik li dora wan bû, ana çîrok mîrok nemane. Yanî her kê bûne wek çîkê. Em ê herin saetkê cem wan, em ê bên mala xwe. Ka em ê çi çîrokê ji wan re bêjin? Em ê bên li mala xwe rûnî. Em ê li ber exbara bin ya em ê li ber televîzyona bin ya em ê paltin. Jê zêdetir na telîfonê me jî tune ne. Em nema ne wek. Em jî kêfxweş bûn û em jî dixwazin wexta em dibêjin telefon. Herkê li malê xwe û cihên û herkê ê li çola li çolan û ê li dora me li dora me ne. Wexta em dibêjin telefon, telefon tiştekî herî baş e, fêda wê jî heye. Erê Bes tiştê ne baş em zarokê xwe jê biparêzin. Gelek gelek spas yadê. Em jî kêfxweş bûn. Em dibêjin Xwedê Teala emrekî dirêj bidê we. We ser serê zarokê we qut neke û dilê dayikê me jî ser zaroka ji dû nehêle. Bêjim herkê li malê xwe ne. Ana me saetkê herin cem zarokê xwe dila kêm li vê de ne. Em saetkê dirin cem wan êvarî em tên mala xwe radikevin. Herkê yanî li mala xwe. Rebena ew jî li esayîşên heya rokê li dewam li malê ne dirya li dewamê ne. Xwedê emrê ya dirêj ke, Xwedê wa qewîn ke û em jî kêfxweş bûn û car dî em dibêjin kêfxweşî ji bo wî wa dilmanî dayik bila ser zaroka ticar jev nexeydir em dibêjin malî ava. Qey cibarî dilê wan dimînê. Qey cibarî ana ev lawik ji min xebera bidê. Ma Zeynebê la ma ma al betal te ji min xeber da. Ma ne wilo Em jî ser dayikê xwe qebûl nakin, kes sêfa ji dayikê me re jî bike. Em jî zaroka re hemiya dibêjin qedrê dayikê di ser her tiştî re ya. Elhamdulillah. Tu mînê di nava xweşiyê de gelek spas. Qedrê me li cem zarokê me heye û zarokê me çî. Gelek spas. Al û salin ser çavan. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em îro li gundê Çavê Gulê bûn. Çavê Gulê ji xwe di nav civatê de lê hatiye binavkirin dibêjin Ên il Qirdê. Bes îro me bi dayikê xwe re bi rastî jî me dîroka vî gundî bi tecrûbeyê dayikê xwe, tecrûbeyê ku me jî ji bona temaşevana Me tesbît kirî navê vî gundî Çavê Gulê ye. Gund jî girêdayî navçeya Amûdê ye. Ji xwe îro mêvandariya xwe me bi dayikê xwe re qedandin. Dayikê me behsa gelek tişta kirin, behsa dem û dewranê ku dayikê me ket tê de dayî. Heta roja me ya îro jî dayikê me ayne ser ziman. Ji bo beşdarbûna we em jî we gelek gelek spas dikin. Niha jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin heta heftiyeke dî benda me bin, niha jî bi xatirê we.